نتوان یەکگرتی لەگەڵ حکوومەتە هەرێما کوردستانی بەحسا پەنابەر و دەربدەرانین ku li herêma Kurdistanê dimînin kirin û çawaniya parastina wan ji vayrôsa korona. Wezîrê Navxwayê Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed li gel nûnera taybet ya mîndarê giştî netewên yekgirtî li Iraqê çînîn bilasxard behsa parastina derbideran penaberan ji vayrôsa koronaya nû kirin. Di daxuyanîkê de Wezareta Navxwayê Herêma Kurdistanê got ku nûnera taybet ya mîndarê giştî netewên yekgirtî li Iraqê kêfxweşiya xwe ji hemahengiyê bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re bigiştî û bi Wezareta Navxwe re bi taybetî ji bo asankirina karên rêxistinê li Herêma Kurdistanê diyar kir. Di daxuyanî de hat jî ku wan behsa planin netewên yekgirtî û civaka navdewletî ji bo piştevaniya Iraqê di qonaxa niha de bi taybetî derbarê başkirina rewşa penaberan û derbideran yên li kampa dimînin û parastina wan ji vayrôsa korona her wiha behsa mijarên din girêdayî bi rewşa niha ya Iraqê û Herêma Kurdistanê kirin. Her di heman daxuyanî de behsa wê yekî jî kirin ku Wezîrê Navxwe bi navê Milletê Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê spasiya netewên yekgirtî û civaka navdewletî li ser alîkariyên wan bi Herêma Kurdistanê re û daxwaza berdewambûna piştevaniya wan bi taybetî ji alî mirovî û pêwîstiyên derbider û penaberan yên ku li kampa dimînin kir. Her wiha Wezîrê Navxwe tekezî li ser berdewambûna hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser pêşkêşkirina xizmetguzariyê ji derbideran re her wiha wê xizmetguzariya tenduristî ji kampan re pêşkêş bike da ku rêgiriyê li ber belavbûna vayrôsa koronayê bikin. Vayrôsa korona di belavbûnê de berdewam e ku li derdora 149 dewletan belav bûye ji ber vê yekê jî û piştî ku li Herêma Kurdistanê jî derdora 28 tuşboyên vayrôsa korona hatine tomarkirin, qedexekirina hatinçûnê ta 3 rojan hat ragihandin.